Eger tu aşiq bûye û keçika ku tu jî hez dikî xwe li ser serê te mezin dike, çi bike? Dersan ji Sefqan bistîne, yanî hunermend Sefqan Orkêş. Çawa? Di vîdeo klîba wî ya herî nû de diyar dibe. Yek bi yek dibêje divê tu çi bikî. Klîba nû navê wê Ma ez çi bikim? Gotinên wê Îmad Hemdiye nivîsandine û Sefqan bi xwe awaza wê çêkiriye. Alan Xelef jî derhêner e. Klîb li ku derê hatiye kişandin? Li gundê Hec Nasir hatiye kişandin. Gundekî di navbera Qamîşlo û Amûdê de ye. Sefqan xweş gotiye ev stran û lê temaşe bikin. Da te îro ez çi poşmanim belê Ma ez ê çi bikim bi wana ê sirê çavê te lê Û min dilê xwe da te îro ez çi poşmanim belê Dev ji min berde nema ez tême xapandin jin û Dev ji min berde nema ez tême xapandin jin û Ger ji te pê Hemû klîbê di sosyal medya Rûdaw de temaşe bikin lê guhdarî bikin. Spas we temaşe kir. Heta sibe saet heft xweşî de bin û xatirê. Nûçe bi sponseriya F.